Ji we re îro behsa mazotê dikim. Mazot ji bo xelkê gelekî girîng e. Yanî ne tenê ji bo ajotinê, ji bo şofêran, ji bo çandiniyê bêguman. Ji ber ku hûn dizanin Rojavayê Kurdistanê cihekî zîraetê ye, yê çandiniyê ye. Ji cotkaran re weke avê çawa ji xelkê re lazim e, cotkaran re jî ji bo çandiniyê mazot gelekî lazim e. Berê binêrin mazot çi hatiye serê mazotê, yanî mazot çawa biha bûye. Berê şofêrên otomobîlan bi kertên xwe her lîtrek mazot bi 2050 lêreyên Sûrî dikirîn, yanî derdora 13 sentên dolarên Amerîkî. Lê piştre her lîtreyek mazota otomobîlan biha bû, bû çiqasî bû bi 4700 lêreyên Sûrî, bêhtirî 14 sentên Amerîkî. Ez ji we re piştre bêjim her dolarek niha bi çend lêreyên Sûrî ye. Ji bo Foxan nirxê veguhestinê yanî birin û anîna xelkê 100% biha bûye. Çima? Ji ber ku mazota piştgirîkirî ji wan re nemadî. Yanî mazota ku hikûmetê dida wan, erzan dida wan, edî ew mazot bes wan nakeve. Edî weke nimûne nirxê veguhestinê di navbera Qamişlo û Amûdê de ji 5000 lêreyên Sûrî ku bêhtirî 32 sentên dolarên Amerîkî bûye, bi çiqasî bûye 10000 lêreyên Sûrî, yanî nêzîkî 64 sentên dolarên Amerîkî. Karta jeneratoran jî guhertinek tê de çêbûye. Kehrebe tune, xelk mecbûr e muwelîdan bi kar bîne. Ew jî 4700 lêreyên Sûrî ku dike yanî nêzîkî çiqasî ji xwe re hesab bikin, yanî derdora 14 sentên Amerîkî ye. Her dolarek çiqasî temaşevanê nêşa? Her dolarek bi 15550 lêreyên Sûrî ye. Gelek e yanî. Berê çiqasî bû ji xwe re hesab bikin, berê her dolarekî Amerîkî bi nêzîkî 40 heta 50 lêreyên Sûrî bû. Niha her dolarekî Amerîkî bi 15550 lêreyên Sûrî ye. Bilindbûna nirxê mazotê bi vî awayê ku min ji we re pêşkêş kir û pêşkêş dikim, bûye sedema bihabûna amêrên jeneratoran jî, ampêrên jeneratoran, zanin ampêrin, bihayê her ampêrekê ji bo sîstema 16 saetan kehrebe derdora çiqasî ye? 140000 lêreyên Sûrî ye. Eger ampêrek 16 saetan kehrebê bide, ew jî dike nêzîkî yan ji bêhtirî 9 dolarên Amerîkî. Eger tu ampêra 24 saetan bixwazî, bihaye bêguman bi çiqasî ye? Bi 155000 lêreyên Sûrî ye. Çiqas e? 10 dolarên Amerîkî. Weke nimûne meselen eger kesek 4 ampêrên kehrebê bîne bi sîstema 16 saetan kar bike, pêwîst e çiqas bide her meh yanî me hesab kir, pêwîst e her meh 560000 lêreyên Sûrî bide. 560000 lêreyên Sûrî çiqas dolar dike? 36 dolarên Amerîkî dike. Geleke bêguman. Yani ev barekî giran e ji bo xelkê. Ew pere jî ji maaşê mehekê yê fermanbarekî dezgehên hikûmeta Sûrî bêhtir e. Yani çawa bêhtir e? Mesela li gorî ragihandina wezîrê darayiyê hikûmeta Sûrî, maaşê herî kêm li Sûrî yê hikûmetê çiqas e? 280000 lêreyên Sûrî ye. 280000 lêreyên Sûrî çiqas dolar dike? 19 dolaran dike. Eger yek mehê 19 dolaran bistîne, wê çawa her meh 36 dolaran bide kehrebê? Yani ev jî yani ne mumkîn e ku tiştekî wiha çê bibe. Yani hem li Sûriyê hem jî li Rojavayê Kurdistanê bihabûna mazotê hûn dibînin çiqas yani jiyana xelkê nexweş kiriye.